azadiya jin û civakê ye. Em dizanin ku tecrîda li ser Rêber Apo li ser îradeya gel û mirovahiyê ye. Bi komploya navnetewî ji nehê cotmehê di sala 1998 an de dest pê kir û bi girtina Rêbertî di 15 Şibatê 1999 an de bi dest xistin. Civak û tevger pê pêşeng û rêber bihêlin. Lê bi saya berxwedan û têkoşîna Rêber Apo ev komplo vala derket. Dîsa jî ev bû 33 meh tecrîda giran li ser rêberê mirovahiyê berdewam e. Ji ber dewleta Tirk û hêzên komploger ku çareserî û aşitî ji Îmralê dest pê dike, ji bo vê yekê divê hemû rêxistinên mafên mirovan di nav de CPT pêwîst e erkê xwe yê mirovahî û vicdanî rabin. Ji ber piçûk û mezin, kal û pîr, jin û ciwan divê hemû li ser piyan rabin da ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi ser bixin. Em wekî ciwanên PYD careke din tecrîda li ser Rêber Apo, Rêberê gelan şermezar dikin û bang lê rêxistinên mirovahiyê dikin. Bi taybetî piştî erdheja ku li Îmralî çêbû, pêwîst e ev erk ev erkê xwe yê mirovahiyê rabin û li hemberî dewleta faşîst bêdeng nemînin. Di dawiyê de em soza xwe nû dikin ku heya dawî em ê çalakiyên cûr bi cûr rabin da ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi dest bixin. Em vê meşa hanê silav dikin, meşa berxwedanê em silav dikin. Ji xwe tecrîda herî giran li Îmralî ye û şerê herî mezin li Îmralî tê meşandin. Em berxwedana Îmralî em silav dikin û em wekî Hereketa Jin Kongra Star em ê li ser piya bin heta Rêber Apo em azad bikin. Ji ber ku dawiya sedsala 21an Rêber Apo divê di nav me de fîzîkî azad bê. Em derketine vê meşê wekî Hereketa Jin Kongra Star em ê li dû azadiya Rêber Apo bin. Em banga me ji dewletê hegemonîk re, ji dewletê navnetewî re ê ku dibêje em hiqûqnas in, em spîtî ne. Em rewşa Rêber Apo em dixwazin ev serê du sal e, sê sal e em rewşa Rêber Apo em nizanin ti agahî jê nayê. Em dixwazin Rêber Apo agahî jê were. Di nav de azadiya Rêber Apo em misoger bikin Rêber Apo di nav me de azad bibe. Ji ber ku Rêber Apo kesayetekî stratejîk e. Her kes heq û hiqûqê xwe li cem Rêber Apo dibînê. Ji ber ku Rêber Apo her kes bêjê Rêber Apo rêberê min e. Kurd, Ereb, Siryan her kes helwesta gel, helwesta jina, helwesta gelê herêmê azadiya Rêber Apo ye. Ji ber ku Rêber Apo mifta çareseriya Rojhilata Navîn e. Çareseriya Rojhilata Navîn li cem Rêber Apo ye û li Îmralî çareser dibe. Banga me ji bo hemû jina, ji bo hemû kesê aşiqê azadiya Rêber Apo ê ku derketiye kampa ji bo Rêber Apo her kes kî li ser piya ye, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Banga me ji bo her kesî ku rabin li ser piya bin û kar û xebatê xwe bidine meşandin û Rêber Apo azad jiyan bike di nav me de. Ji ber ku jin û Rêber Apo divê pev re jiyan azadiyê bixwazin. Jin û Rêber Apo pev re jiyaneke azad pev re bimeşênin. Ji ber wê jî banga me, helwestê me, nerîna me, kar û xebatê me em ê li ser vî esasî em ê kar û xebatê xwe meşênin û em ê rêberiya azadiya Rêber Apo em ê misoger bikin.